Temaşevan û guhdarên Radyoya Von dema we xweş be di xelekeke nû de ya bernameya Rojeva Von. Xeleka me piştî vê navberê. Temaşevan û guhdarên Radyoya Von careke din dema we xweş be guhertina demografî gihayê kîjan astê li Efrînê û gelo rewşa penaberên Efrînê niha çawa ye? Em bi hev re li vê rapora ku hevkarên me amade kirine temaşe û guhdarî bikin û paş re em mêvanê xwe yê rojnameger ku ji Efrînê ye em ê pêşwazî bikin. Piştî ku dewleta Tirkiyeyê û grûpên îslamî yên girêdayî wê Efrîn dagir kirin, bi deh hezaran xelkên Efrînê cih û warên xwe koç bûn û berê xwe dane herêma Şehba, Kobanê û Cezîrê. Li Şehbayê du kampê mezin ên bi navê Serdem û Berxwedan bo Efrîniya hatin avakirin. Lê Efrîniyên ku li wir dimînin di mercê pir zehmet jiyan dikin. Nexasim ku rêxistinên navnetewî yên mirovahî alîkarî bo wan pêşkêş nekirine. Li aliyekî din jî plana guhertina demografî bi berfirehî birêve diçe û ev tişt giş li ber çavên civaka navnetewî pêk tê. Temaşevan û guhdarên Radyo Avon em bi hev re bi xêrhatina mêvanê xwe bikin. Rojnameger Roj Mûsa ku li stûdyo li gel me ye. Dema te xweş be tu xêr hatî. Dema te xweş be. Birêz Roj em destpêkê yanî agahiyên dawî rewşa dawî ê penaberên Efrînê li Şehba çil deverên din yanî rewşa wan ana çawa yanî tevahî. Yanî êrişekî wek çawa em bêjin artêşa dagirkeriyê Tirkiyê û çeteyên ser wê ve yanî gotinê dagirker zû zû her dewletê nayê kirin. Yan dewletekî wek Tirkiyê ku derbazî xaka Sûriyê bûye û ku gelê Efrînê giştî ne em bêjin yek du malbat Vir wek dagirker nîşan didin ji ber êrîşên tadeyên wî, kuştin, talankirinê ku ser herêmê di vê sê mehên borî de pêş xistî. Êrîşa ku di bîstê Kanûnê 2018 de dest pê kirî ser vê herêmê Efrîn ku ne belkî ne yek xwe ser yek bajarokê Cumhuriyeta Tirkiyê giştî bibêjî. Êrîşkê haqas giran, bi haqas teknîk, bi haqas şer û teknolojiya ser vê herêmê hatî bikaranîn. Hêj ku hemû ev gel koçber bibe. Çi hin gel hin sivîl bigihîjin asta şehadetê bi birînên xwe. Mesela ku belkî hin tiştên em şahidî bin ku birîn êdî li Efrîn hin sivîl ku birîndar bibin bi birîna xwe derman tune bî, doxtor tune bî. Rewşa însanî ku gihîştî astekî gelekî lawaz ji ber wê sedemna ku gihîşt astan gihîştin astê ku şehîd bikevin. Zêdetirî ku 500 sivîl navberê şehîd, birîndar, zêdetirî hezar bêjin hezar heta 10,000 însan wendayê heyin hate xebercêtin ev hemû rewşên însanên sivîl ku di wê herêmê de jiyan dikirin. Ku zêdetirî ji sedsalan de ku li wê herêmê bin xaka xwe dane, li bin darên xwe yê zeytûnê ku Efrîn pê li giştî Sûriyê Rojhilat Navîn tê pê naskirin. Aramiya ku Efrîn tê de jiyan dikir ku hêşt hemû koçberên ji cografyeke Sûriyê gî hemû lê kom bibin. Her wiha malbatên ku ji Reş ta ji Mûsilê bi aramiya Efrîn bi hêsên dîsa derbazî herêma Efrîn bû tê de cih bûbûn. Yanî aramiya ku li Efrîn û gorî nêzî wê, yanî gorî em jê dûr nerin di 40 kîlometre wê rojavayê wê, 40 kîlometre rojhilatê wê Şerên giran derdiketin. Mîna wê em bêjin bajarê Ezazê, bajarê Dar'izê her du gundewarê Helebê Bakur û Rojava ne. Yanî li herêmên wir wisa ku hoqa şer rû dane, hoqa şer germ e ema Efrîn bi sîstemîka xwe, bi yek çawa bêjin biratîkî gelan ku hevbeşî jiyan kirin, ku bi hev re pêş xistin, karîbûn wê tişta jiyan bikin. Piştî êrişê dagirkeriyê Tirk ser herêmê û hoqas teknîk û şer hatî bikaranîn, Rewşê gelê Efrîn ku hemû koçberî hêşt bigihîn astê koçberiyê. Ji ber ku heya ê mayî jî ku niha dîsa lê jiyan dike jî gelê Efrînê di min zulm û zordarîkê yanî wek em bêjin wî belkî em teşbîhî DAIŞ'ê bikin li Reqayê em ew DAIŞ em bêjin sivik e. Ji ber ku DAIŞ'ê negihîşt astekê ku êdî hemû Êzîdî carna xwe vediçart em ev heya Êzîdî, heya gorî Êzîdiyan her tiştî ku diyanetekê dervî xwe bi diyanet nîşan didin heya tiştî di Îslamê de muhîm niha di mêjeyê rojiyê fezilên gorî dibêjin. Hey nihê rojiyê de jî dîsa talaniyê xwe berdewam dikin. Yanî gelê niha ku koçberî Şehba bûye ku di bin kampên zêdetirî du kampên mezin ku li Yûndawarê Helebê Bakur ji kampên herî mezin in çûk kampa berxwedan û serdem bibin. Alîkariyên ku ji hêlî çawan bêjin xweser bi xwe bi xwe re alîkarî ku tê pêşxistin ku heya niha ne yek ji alîkî ji cîhanê ne yek ji munezemakî ku ji derva li van meyze kirî an li var tiştekî pêşxistiye an projek dayî pêş wan. Ev tê wateyê ku em Vediger niqteyê ku esas ku ev êrîşa ser wê de pêk hatî hevdîtinên Tirk Rûsya bûn yanî. Plankirî bû yanî li gorî planê bû. Yanî çawa cîhan hemû ser êrişekî dijî sivîl asta yekemîn de yanî ev êrişa ne Kurd nas dikir ne Ereb nas dikir û demê rokêtek dihat Kurd Ereb zarok pîr jin nas nedixist yanî hemû dikuşt. Yanî êrişekî wisa ser herêmekî wek Efrîn ewle ji bo pêşxistin ji bo demdirêjkirina aloziya Sûriyê û hîn kûrkirinê wê di hîn dilê Sûriyan de yanî heft sal in ku şerê Sûriyê tê de berdewam e. Heft sal in ku ev gel hinciya koçber dibe. Mîna wê mesela herî dawiyê gelên ku Ğûta, Hims, Hereste çi bi guhartinekî demografî ku berê êrîş ser wan dihabîn êrîşekî mezin bû. Hîn ji wê zêdetir jî dîsa bûn destekek destek dew nav artêş dagirkî Tirk û Rûsya û rejîmê de ku hêşta êdî guhartina demografî li Efrîn pêş ket. Belê ji xwe min bên ser vê xala han jî lê anha yanî di halê hazir de yanî te got di kampên mezin jî a serdemê û berxwedanê jî heye. Û di bel deverên din jî an li Cezîrê bi xwe jî yanî hinek malbatê Efrînê heye. Yanî rewşa wan çawa ye te got yanî li gel ew rêxistinên mirovahî ên navnetewî te heya an roja îro jî ti destekdayîn û alîkarî nedan yanî derfetên xweserî yanî ka ew çawa jiyana xwe çawa dikin yanî. Yanî hemû tiştên artêş dagirkerê Tirk û çeteyên wê li herêma Efrîn kiribî hemû hat belgekirin. Çi ji hêlî saziyên belgekirinê bû, çi hêlî rojnamevana bû, çi hêlî bi rapor dîmenên derketibûn. Hemû ev rapor û dîmen dosye ku îdî de giştin destê Umma Muttehide, UN yanî. Ev raporên giştin wê raporên belgekirî bi nav, bi dîmen, bi sûret yanî gorî sîstemên belgekirinê tê xwestin hatin teslîmkirin. Ama gorî haxas tişt nehatin teslîmkirin. Haxas tişt gihiştin asta herî bilind ku tê de îdî mudaxele bibe. Tişt çênebû. Ez mînakê wê bêjim di roja çaremînê şerê Efrîn yanî 24 ê Kanûnê 2018 de di wê de Meclis el Emin yanî Meclisa Emnî tê ê cîhanê gotibî gerek şer li Efrînê were sekinandin. Ama ev biryara pêk nehat. Pêk nehat. Ev tê wateyê ku biryarek erêkirinekî navdewletî di serî de Rûsya û Amerîka jî hêzên dîtir jî ku di Sûriyê de beşdar in, di Sûriyê de sereke de beşdar in, ev tê de erêkirinekî wan heye. Wan mîna wan bêjin Rûsya çawa li herêmên cuda cuda pêş xistine li ser gelê Efrîn kirî. Rewşê sivîlên ku ji encamên vê aloziyan, encamên vê planên ku ez dikarim bi nav bikim planên qirêj hêştin haqa sivîl koçber bibin, cih warê xwe derkevin. Rewşê însanî niha baş jiyan nakin. Rewşekî belkî dûrî dûr bê. Em mînakê bêjim kalekî ku zêdetirî 80 salê bin darê xwe zeytûnê bî. Kalekî ku 80 salî xanîkî xwe bi zûre zûre girt, kalekî xwe zarokên xwe xwedî kirin. Rewşekî ve hezê jiyan dikir. Sal bi sal sê teneke deh sed teneke wî zêd dihat jê dixwar. Yanî ku ji wisa jiyan dikir ema niha ji xew radibe di bin konekî de ye. Tiştekî derdorê wî tune ye. Zatî emir mezin e. Yanî li vir tişt qebûl nake jî. Ev bêjim yek mînakên Efrînê. Însanekî ku di şerê Efrîn de birîndar bû ling di serê wî çûbî. Niha perê dermanî wî tune bide. Ji ber ku ne erdê wî heye, ne malê wî heye, ne tiştekî wî heye wê perna bide. Ev hemû tiştên mînakên rojane însanî ku jiyan dikin. Mesela hin malbatên derbazî herêmê Cizîrê Kobanê bûne, hin malbatên derbazî Şehbayê bûn, hin malbatên derbazên Heleb bûn. Belkî malbat êdî gihiştin gihiştin Başûr, gihiştin dewletên dervî wek Libnanê. Ev hemû tiştên ku li wê herêmê pêş xistî yanî koçberiya ku di encama êrîşekî hovane ji artêşa dagirkerî Tirk ser vê herêmê hêşt ev gelê Efrîn ku wek min gotî hemû gel gelê Sûriyê kir hewan nav xwe û bi ratîkî bi hev re jiyan kir hêşt hemû belav bibe. Em di vir de vedigerin nuqtakê dawiyê ku gelê ku nal Şehba jiyan dike, di her du kampan de jiyan dike, berxwedan serdem êdî di malên xizmên xwe de jiyan gundên Şehba ku zêdetirî niha si gund li wê herêmê ku tê de koçber belav bûne. Di wê herêmê de jî dîsa hêviya vegera Efrînê bi awayekî berê hîn heye. Yanî çawa ez bêjim? Yanî Efrîn talankirin, wêrankirin, xirankirin her tiştî wê bû. Îdî gor hatin kirin. Nasnameyê dîrokî ku demê topbaranê cihên kevnar e dîsa ew jî çû. Ema dîsa hêviyekî veger di Efrînê de ye. Yanî ez ez dime ev nîşaneyê yek tiştîkî ye. Nîşaneya ku Efrîn, gelê Efrînê ku çawa ev berxwedaniyê 60 rojî beramberî artêşa duyemîn di NATO de û bi erêkî navdewletî pêş xist, dîsa ne tiştekî piçûk e yanî em bêjin gorî Kobanê, gorî Stalingrad projeyên dîrokê de jî hene. Yanî ev tişta ku 60 rojî berdewam kir, dîsa heyna heya kêliyekê di wan de jiyan dike. Acizî wê çêbibe, însan teng bibe çêbibe yanî ne tiştekî piçûk e însankî koçber bibe cihê xwe re xwe derkeve. Ema dîsa esasa yekemîn, hêviya yekemîn ku vegera Efrîn e. Yanî hemû koçber niha tu Şehba dikanê bibînê ku ê derbas vir bibînê. Vir bijî tê çi bike? Te re bibe ger Efrîn niha wek berê veger yanî ev çetena ev qirajiyê jê derkeve em malbatî yekemîn em wir ne. Yani hemû di wê hêviyê de ne. Em vegerin bin sîwanê wan de heyna Na belkî yanî dibe garantiyek yanî demanek navnetewî jî hebî ji bo vegera wan yanî li gel te jî anî ziman ew. Binpêkirinên ku ana dewleta Tirk û ew grûpên cekdarên îslamî yên girêdayî wê di hundirê Efrînê dikin. Yanî em bi rojane em dibihîzin kuştin û binçavkirin û windayî û ev revandin û ev nizan çi kirin heta destdirêjiyê li jinan kirin. Yanî yanî xelkê Efrînê jî yanî dikarin glo bi tena serê xwe vegerin ku garantiyek navnetewî tune be yanî ji bo wê. Yanî ser garantiyê navdewletî ez tiştekî bîr bixim. Di 16 Adarê heya 18 Adarê piştî êrişên li ser Efrîn ku tê de gelek di astekî bilind tund bîn em xwe di nav de bûn. Gel Efrîn heya deqê dawî di bajarê xwe de bû derneket. Yanî dîsa hêviyê wan digot ger çete bigihîjin derdor bajêr jî em ê di bajêr de şer bikin wek Kobanê çawa di bajêr de vegerî gişt Reqayê. Wê hêviyê gel Efrîn de hevî. Ema hovîtiye ku bi kar hatî. Mesela mînakê wê em bêjin artêşa Kurd di nîv saetê de 50 însan kuşt. Yani tiştekî ne li Heleb bû, ne li Şamê bû, li cihekî Sûriyê nebû. Ku di nîv saet 50 însan were kuştin. Di nîv saetê de zêtirî çar pênc xaniyên mezin li erdê de birûxînin. Ev ne tiştên biçûk li herêmekî Sûriyê nebûye, yani heft salên şer de nebûye. Ev teknîkê ku ser wan dî karanîn wan hewce kir û dîsa rêvebiriyê leşkerî ku bi temsîlciyê wê YPG û rêvebiriyê xweser bû ji bo parastina vî gelî ji bo în zêdetir komkujî pêk nedin ku wan kişandin li herêmekî ewle wek mîna Şehbayê niha. Ev di wê kişandinê de ez baş tê bîra min ne tişkî normal bî ku gelekî Haqa sal di bin darê de bû yanî me haqa dîmen dîtin di şer de me xûn dît me kuştin dî me lêdan dî însan çawa di vanê dimînin demê tobaranê. Ema bawer dikim wêneyê herî bi êş wêne çû gel ji mala xwe derdikeve neçar dimîne derkeve. Ji parastina zarokê xwe parastina tiştî tiştî dest wî mayî bike. Yanî ev demê derdikeve hovîtiya ku ser wan de bikarin dîsa garantîk ne dewlet dewletî bî. Yanî heya di rêyê ku derdikevin şehba dîsa tobaran ser wan de hat û dîsa şehîd û birîndar çêbin. Gerek vegerê de jî gerkê vegerê garantîkî navdewletî wê duyemîn ji gelê Efrînê gelekî çawa ez bêjim ne milî ku piranî wî Kurd e yanî sedî nodî wî Kurd e. Ji wê zêdetir jî gelekî aştîxwaz e yanî însanê ku timî bi zîraetê girêdayî be bi erd xwe girêdayî be timî xelq qiswetî wî ne êrîşî cîranê xwe be. Dara zeytûnê ji xwe sembola aştiyê aştiyê yanî hin cîranê xwe re hare bike hin xwe jî rabike. Gel Efrîn ez di wê qenaetê de me, ger niha di nav artêşa de jiyan dike tu zina qebûlkirinek heye. Yanî rojane rojane em bi dehan kesan re li Efrîn diaxivin, li Efrîn û gundên wê. Kesekî bêje em bi rehetin em çawa rehetin, rehetîk ne yan ez bi kêf im. Min tenê ez karim jiyan bikim tune. Îdî neçar bûne wê tiştî bikin. Yanî berxwedanî ku di hemû alî wê de tên kirin, jiyanekî gorî wê dikin. Di her dewletekê de, di her şoreşekê de, di her şerî de tiştên însanên derve xweyîn derdikevin. Ev tiştekî normal dibe. Ama beramberî wê gelekî giştî heye. Gelekî giştî ev qebûl nekir. Yanî meselen Efrîn bûbirîn herêmek ne wek Idlibê, Efrîn herêmek ne wek Cerablusê. Yanî erê parçayekî Sûriyeyê ama demê heya berê şoreşê Sûriyê jî dîsa Efrîn cudayîk wê hebî. Yanî mîna wê ez bêjim demê şoreşa Qamsû 2004 Efrîn 16 şehîd dir du roj da. Anî tiştekî ne piçûk bî belkî li herêmekî zû zû çê nebû. Anî hemû şoreşên Kurdistanê dîsa beşdarbûyîna wan di asta yekemîn. Tu şoreşê Sûriyê dîsa fîşekê yekemîn dîsa li wir teqiya. Silêman Helebî ku dîsa generalê Fransî kuştî bî dîsa Efrîn bî. Arîn Mîrkanê li Kobanê di astekî bilind. Hemû ev tiştên ku însanên kesayetên ji Efrîn derketine ne em bêjin însanên zû zû normal derketine. Anî giredanbûna xwezayîbûna wan bi aşitiyê giredabûna wê xakê de hêj tiştên wisa derkevin. Girandî navdewletî yek Vegera Efrîn bê garantiyê duyemîn derketina a dagirkerî Tirk ji xaka Sûriyê yekemîn de û xaka ku guhartina demografî lê pêş dixe dijî Kurd de gerek ew tişt were kirin. Rewşekî ne aloz tenê ji bo Sûriyeyê, rewşekî aloz ji bo Kurd û Kurdistanê giştî yanî. Yanî Efrîn ku herêmekî zêdetirî 192 wê Kurd bîn. Yanî belkî projeyên gelek projeyên qirêjê rejîmê li Milî Cizîrê û Kobanê û hinek û tetrîk mesela li alî Bakur û Îran û Iraqê tişt pêş xistî Saddam wan. Ama li herêmekî wek Efrîn bi xwezayîbûna xwe û girtibûna xwe nehiştiştin wisa zû zû derkevin. Lîza girêdanbûna wan rewşekî pir aloz ji bo Kurda giştî ye di yê asta yekemîn de. Ji bo Sûriyê giştî xakekî Sûriyê gerek hatî dagirkirin wek mîna Cerablus û Idlibê. Ji bo Rojhilata Navîn giştî deriyê yekemîn ku ger were girtin ew Cerablusê çi dibêjin faktûre herî xirab di Rojhilata Navîn ela huwe Tirkiye ji Rojhilata Navîn qut dike. An destpêkirina çareseriya pirsgirêka Rojhilata Navînê jî. Belê ji xwe birêz Roj yanî ana yanî ji penaberên Efrînê ê li kampa Berxwedan û Serdemê çi gerek in ên ji milê jiyanî de yanî ana halê hazir çi ji wan gerek in gelo rê heye yanî rê riyê ku ku ev yanî hinek rêxistin dibêjin em dikarin bînin lê rê tune yanî me çawa ji xwe dibe bihane bijî yanî rêxistinên navnetewî ji xwe ji pîvanê wan hene yanî ew jî girêdayî Siyasetê dewletê xwe nî yenî himan planê din yenî. Li gor şopandina te yenî tiştê herî gerek yenî pêtêviyên wan î jiyanî çi nî yenî an? Yanî gorî demekê em bi xwe li wir bûn. Şehba bûn û piştî wê em derbazî vê herêman vir bûn. Yanî me gorî bi çav dîdî, gorî têkiliyê me rojane bi wê herêmê re jî. Belkî mal yanî heyê malbetê me jî li wê herêmê ku rojane bi vî re têkiliyê dane. Tiştek derdikeve holê. Li kampekî mezin wisa wekî Şehbayê, mesela berxwedan û serdem herdik li Şehba ne. Yek wek min gotî kampên herî mezin ê gundewarê Helebê Bakur e. Di asta yekemî de mesela tiştekî ava bike esasekî wê gerek e. Ema li wê kampê heyî niha mesela erbî bûniye tehdî yanî esasê wê heyî niha heyî 100% net radeyekî çawa bêjin tenduristî ye. Niha havîn pêş me ye. Havîn demsalekî tê nas germ pir e. Germ tê de pir dibe. Zor zehmetî zêdetir jî mesela ji wê peydakirinê avê vexwinê jî tê de kêm dibe. Û li herêmekî wek Şehba herêmekî deşt e. Yanî mesela Efrîn çawa bûn hinekî demsalê demsalê wê tê de xuya dibûn. Çiya bi heya xwe hewayê wê jî xweş bû yanî yanî gurî hênik bû dibêjin Efrîn dibêjin. Ama li herêmekî wekî Şehba berê gelê wê di şerê DAIŞ'ê derbas bûye. Di şerê Nasr re derbas bûye. Rejîm topbaran kirî. Şeş sal nizatî ew koçber têrê xwe şer dîtine. Dîsa rak dîsa gelê Efrîn rakirine, di malê xwe de pêşwaz kirine, her diparêzin. Bi ev re sîstemek xweser jî çêkirin li herêm pêş dixin. Mînakê meselen wek me gotî asta yekemîn de bûniye tehtiyê, di asta duyemîn derman, mesela heyna nexweşxaneyên wisa fere ku gelek nexweşî hene neçar dibînin, neçar dibînin derbas cihên din dibin ji bo nexweşiyê xwe. Asta duyemîn de dîsa xwarin yanî tiştekî nebû so hêsan e em bêjin gelekî haqas zengîn bû, gelekî haqas bi kêf bû na hewceterî haqas tiştî jî. Dîsa ê çaremîn de ku mesela me gotî dezgehên navdewletî an munezemeyên dewletî nikarin derbas bûn, ev tişta li herêma bî xuya bî yanî berî vê sê roj berî vê hede hefteya wefdekî munezematê ermanî derbasî herêmê bûn. Rê heye. Ama ger cidîbiyetek cidiyetîn ji bo derbaskirina alîkariya cidiyetek ji bo derbasbûna para pêşwa ne çapê alîkariya sivîlên wê herêmê bikin, zotî wê rê çê bibe yanî. Disa ez vê birin kar nakim ku zextên rejîmê jî hene, zextên çeteyên Tirka jî hene, ew tişto çê dibe carna. Ama ji bo parastina sivîl, alîkariya sivîlên koçber, sivîlên ku haqas milk û mêranê xwe hêştin û hatine. Alîkarî mesela niha li Şehbayê wê her du kampana yek dibistan heye. Yanî însan zarokî ku bê perwerde derbas dibe, xwendin derbas dibe, Heyê vir û deh sala ev zaroka wê çi bike di şerê Sûriyê de? Encamê wê di Hims û Resten û Der'a xuya bî yanî. Çawa hemû gel koçber bî û bûn destekek yanî. Sivîl û malbatên çetayê û çeta bûn wek destek dest Tirkiyê de bê bazar dikir. Bazarê xwe bi Rûsyayê pê temam dikir. Yanî wek min gotî jî ev sê hewcedarinên astê yekemîn de wan re tên xwestin. Dê astê duyemîn de jî ana ev şehb û herêmek Derdûr vê rejîm e. Belê. Derdûr vê hemû rejîm e. Yani milî siyasetî de gelek zor zextê lê dibin. Garantîkî navdewletî ki her vê herêmê wek herêmekî çawa bêjim aşitî were elan kirin. Yani quwet hifz emin duwel gerekê duwê de çêbin erebî jê dibêjin. Yani hêzên parastina sivîl yani vê tiştî giştî bigirin dest bi pêş bixin. Ama heyin haw tişta radeyek nehatî. Yani ez ji vergerê ez dibim asta yekemîn çawa di şer de kesek ser wê neaxifî. Yani tenê belkî Fransa dewletek bû. Ragon bû gerek biskine. Em û dervî wê alem giştî bêdeng bû, di serî de Rûsya û Amerîka de jî ez bîr bixim. Duyemîn, dîsa vedigerê ew siyasete ku me erê kirî, êdî ev gelo çi dibe mira be, qir dibe, dimîne cinosayd dibe, ne karê me ye. Ji xwe ew ser vê dikin yanî gel ji wan re ne pêwîst e. Ji xwe pirsa min î dawî jî yanî ew Efrîna ku hevqas penaberên parêzgehên Sûrî ê din hembêz kirin ji Idlibê jî ji bajarên din jî belkî ji nav xwe de yanî hembêz kirin û yanî bi dilekî gelkî fireh yanî Di nav xwe de jiyan kirin, çi kirin. Ana îro ron bînin yenî dewleta Tirk û ew çekdarên grûpên îslamiyê girêdayî wê çawa hewldanê wan î guhertina demografî di hundirê Efrînê de yenî dixwazin yenî ew erebên ji Xûta û ji Dûma û ji deverên din bînin û li Efrînê bi cih bikin. Yenî li gorî te û şopandina te agahiyên dawî li ser vê plana han çi yenî ew projeya wan ê qirêj. Yanî di asta yekemîn armanca êrîşê dagirkerî Tirk ser Efrîn guhertina demografî bû. Yanî çawa herêmekî ku li ji bo Kurdan dilek e û ji bo Sûrê giştî cihekî sereke sînordar e û heqa gelê wê di hemû deverên û cihên siyasî de Sûrê de beşdar bûn, gelekî girîng e ku te ger te dil xist wê laş hemû biskine. Yanî Tirkiye asta yekemîn de ew proje wan bû. Mînak wê mesela bêjin ne herêmekî wek Cerablusê xist, ne herêm wek Idlibê. Yan dagirkirina Efrîn Dengvedana wê, girîngiya wê, rêbazên wê ji Cerablusê û Idlibê xirabtir bû. Yanî heya mesela li Sûrî, însanê Sûrî ku li Şamê dijî. Dagirkirina Efrîn jê re ji Cerablusê êştir bû. Ne cudahiyê dike nav, ema giringiya Efrînê stratejîk, cografîk, ciyasiyasiyê wê giştî herêmekî ku hewqas giringiyê wê ji bo tevahî Bakurê Sûriyê û Sûriyê giştî heye yanî. Him derbasbûna wê ser avê, him derbasbûna wê ser sînor gelek giringiyê wan hene. Rojane têkiliyên me zatî hene yanî belkî zehmetiyên zor wek rojnamevan em dibînin yanî gel zû zû nikan biaxive tirsek heye di nav wan de. Mesela yek ji bîr bixim mînakî bêjim dermanfiroşekî navî Reşîd Mihemed ji gundê Qudeyê Reco bû. Tenê ji bo wêneyekê bigire bişîne yanî belgekê çawa dermanxaneyê wî hatî dizîn û tê dizîn tenê ji bo yek wêne girtin ew insana hatî binçavkirin heyna ta agahî jê tune ne. Yani insanekî weka artêşa dagirkerê Tirk zanê wêneyek dîmenek diziyê guhartina demografî derkeve ya ku ji nastir wî xirab be. Yani dîsa ez vedigerim projeyê serekî guhartina demografî kirinî ku heya niha zêdetirî 10,000 malbet ji çi bibe bin ji Xota be, Hereste be, Dûma, gundewarê Himsê Bakur, gundewarê Hemeyê Cenûb, Ezazê be, Dar Ezanê. Heya ne tenê vanê îtîfaqê Rûs derbas bûne. Heya malbatên çetayê ji Ezazê Efrîn cihekî xwezayî xweş dîtine. Heta ew jî malbata xwe anîne li herêmê bi cih bûne. Yanî ew ser hesabê kê tê kirin? Ser hesabê piştê gelê Efrîn dibe. Ser hesabê gelê Kurd giştî dibe, ser hesabê gelê Sûrê giştî tê kirin. Yani ev sê di asteyeke wî de dibîn. Mesela di alîkî de nêrên gelê Efrîn derbas herêmê bibe, di alîkî de re koçber re derbas dikin. Mesela ez çawa bêjin lîstikekî xwe ragandinê kirin. Çi dikirin? Kampek ava kirin. Gotin me cinêrse kampek ava kirî. Em heyna mila hemû dezgehên çapemenî ê navdewletî tenê rojekê, rojê destpêkê ketin Efrînê bi dagirkeriyê re. Piştî wê qedexe bû derbas bû. Niha min li dezgehekî navdewletî navê wê heye yanî misdaqiyekî wê heye. Derbas yani wê koçberê min çiqas malbet tê dayîn. Belkî zêdetirî 300 kon hatiye av vekirin. Ama belkî 10 malbet tê najîn. Ama hemû malbetên wan ser kemîrê zatî hemû li werin. Piştî kemîrê hemû li xaniyê Kurdan e, hemû nav Efrîn de cih bûne. Yanî ev şerê ku Efrîn tê re derbas bûye, guhertina demografîk asta yekemîn de roj bi roj pêş dikeve. Bêdengiyê navdewletî tiştekî pir xirab e. Ne tenê em got bandorê wê ser astê giştî Rojhilata Navîn jî dike. Di asta yekemîn guhertina demografî, kuştin, talankirin, dizî berdewam e. Yanî em niha me rojiyê de ne, fezîl ne, wek yanî gorî misilmanan mehekî mehekî pir pîroz e. Dîza talankirin, mesela gorê Êzidî û Misilmanan werin dizîn, gur were dizîn. Ev tişta li cîhanê nebîye. An zatî nav çeteyê, ne dînêk wî heye, ne muteqedkî wî heye, ne îslametîk wî heye. Tiştekî wî alîkî de tune ye. Belê rojnameger Roj Mûsa gelek spas îro beşdarî bernameya me. Gelek spas ser vekirinê vê derfetê. Spas. Temaşevan û guhdarên Radyoya Von em gihîştin dawiya xeleka xwe ya vê hefteyê me bi rojnameger Roj Mûsa rewşa penaberên Efrînê û proje û plana guhertina demografî li Efrînê gengeşe kir. Hetanî xelekeke din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.